Seredana Papayî bo Herêma Kurdistanê tiştekî gelek muhim e. Ji ber ku dê ev seredana gelek rêkêt berfireh bo Kurdistanê ên vekirin. Her wisa jî ji rexê manewî ve ziyareta wî dê tesîra wê gelekî îcabî li ser wez'ê iqlîmê û miletê Kurd êt hesabkirin. Teb'en ziyare hiye fi'len tarîxîye kema. Helbet serdaneke dîrokî ye weke ku em di ragihandinê de dibihîsin. Ew ji bo kemîneyan bi taybetî û ji bo gel bi giştî nîşana hêviyê ye. Ne tenê kemîne, lê belê gel hemû ji ber rewşa welat dinale. Lê barê girantir li ser milê kemîneyan e. Besuch von dem Papst, ich hoffe. Hêvîdar im ev serdana Papa bibe derfeta destpêkekê ji bo xelkê li Iraqê dijîn û bi taybetî li Kurdistanê. Ji ber eger mirov lê binêre çiqas Krîstiyan li Iraqê dijîn, hejmara wan ber bi daketinê ve diçe. Ji ber ku berî 20 salan çend milyon bûn û mixabin çend sedhezarek mane. Û bibe derfet ji bo aliyê xelkê, milet, hikûmet û saziyan ve piştevaniya jiyana Krîstiyaniyê bibe. We'd huwe risale. Soz bi xwe peyamek e. Ev peyam ji bo aştiyê hatiye, ji ber ku Mesîh Mesîhê xoşewîstî û aştiyê ye. Papa jî nûnertiya pêxemberan dike, cîgirê Putros e ku kenîse ava kir. Êdî serdana Papa ji bo cihê bavê pêxemberan Îbrahîmê ku ew bi xwe jî pêxember e û bavê pêxemberan e, ango ew ne tenê nûnertiya pêxemberekî, du sê pêxemberan dike. Ne tenê jî nûnertiya Iraqiyekî dike, lê nûnertiya hemû ol û aliyan dike, ji ber ku pêxember Îbrahîm bavê pêxemberan e. Bi rastî ew ziyareta ew ziyarete ziyaretekî tarîxî ye li bo li bo hemûman ke wekû zanîma ke şiarî Papa bi xoy hemûman birayne. Înşala ew serdanî Papa bo Iraq ke ke hedesekî tarîxî û gelek gewre ye li bo hemûman ke bi nisbet Iraqî. Ha yanî ziyaretî pênc mihafizat bikatewê ke Bexda û Nasiriye û Necef û duwem Mûsil û Hewlêr. Serdana Papa bo Iraqê bi giştî, bo Kurdistan taybetî tiştek gelek giring e. Bi giştî bo miletê me yê Kurd, bo Kurdistan gelek tiştekî giring e ta bizanin xelk ka Kurdistan çawa ye, ka berî çend zulm û çend teeda hatiye kirin ser vî miletî, noka ev milet carek dî ser piya re bî. Yanî ev ziyarete tiştekî ewêdî ye bo tarîxê. Çunku heta nûka papekî neçûye Iraqê bi wê wez'ê xaseten. Ev wez'ê hesa nexweş êkî weç ku papa biçite Iraqê gelekî baş e. Di alem bizanin Iraq çi çi merheleyê gehiştiye. Daxwaza min ew bî taban ku Papa bi çavekî qenc berê xwe daba miletê Kurd belku miletê Kurd Hemî jiyana xwe miletê Kurd û Kurdistanê hemî jiyanê di xwe bi tengaviyê de dîtine, di bindestî ve dîtine, her wext hatine birîndarkirin ji miletê dorê di wan. Yanî daxwaza min da jê jê ji wî re ew bid ku harîkar bid bo miletê Kurd da miletê Kurd wek hemî miletê dinyayê bigihên heqê xwe. Ez dixwazim ku ji bo hemû Iraqê be, eger Iraq di ewlehiyê de jiya, eger dewleta hevwelatiyê hebe, eger azadî hebe, êdî tirs li ser kemîneyan namîne. Weke çawa em li welatên Rojava dijîn dewleta hevwelatiyê heye, wiha jî eger Iraq bigihêje vê qonaxê, naxwe wê cudabûn di navbera kemîne û piraniyan de nebe. Würde ich gerne aus der Bibel was. Dixwazim gotinekê ji Încîlê wergirim. Hezretê Mesîh em hîn kirine ku em xweya dinyayê ne û em dixwazin li Kurdistanê û Iraqê xwê bimînin. Yani sebq ennehu zurt qedaset el-Papa fi el-Vatikan. Berî niha min serdana Papa li Vatîkanê kiribû, ji dûr ve. Lê her tiştê ku em ji wî dixwazin ew e ku ji bo me nimêjê bike. Em ji bilî nimêjê tiştekî ji pîrozayiya Baba naxwazin. Ji bilî nimêjê em tiştekî naxwazin. Ji ber ku nimêj me digihîne melekûta ezmanan. Ti xwestekên me yên taybet ji Papa nînin. Mesîhekan û Mislimekan be pêkeve bijîn û îşala serdaneke yanî îşala ziyaretekî ziyaretekî muqedes debî le bo hemûman. Xweziyek tenê me heye nimêj bo hemî xelkê cîhanî bi taybet nimêjek vegiştî bo xelkê me yê Kurdistanê. Çunke me gelek gelek dît. Miletê me Kurd gelek dît. Ji berê wê dêrik dêr illa nêzîkî miletê ye. Berî hemî papaş wextî hêrişek çîbîya yan çikba hemî nimêjê wan illa bo xelkî bû. Papayê dîtî min silav kirê bes nava Mire Yohanna. Ma diayê me bes silava bo me biket. Nevêja ew ê diyê bes eva me divêt.